Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Te ew nas dikir? Nas dikim, çawa nas nakim? Tu nas nakî. Dikim, nas dikim. Rojbaş Azad, Rojbaş Bawer. O rojbaş mamoste. Hûn dizanin îroj în e. Hûn amade ne? Belê mamosta. Vay, ez amade me mamoste. Tu jî amade yî Azad? Belê mamosta ez amade me. Baş e. Îroj ez ê hin wêneyan nîşanî we bidim û hûn ê jî pê derxin bê ew kî ne. We fam kir? Belê mamosta. Min fam kir mamoste. Îja ka helal vî wêneyê binerin bê hûn nas dikin bê ev kî ye? Mesela ev kî ye? Ez nas dikim. Ka bêje navî wî çi ye? Ji te re dipirsim. Azad tu nas dikî? Mamosta navê wî Jean Claude Van Damme e. Bawer tu nas dikî? Erê nas dikim. Navê wî Jean Claude Van Damme e. Ew ji kîjan miletî ye? Belçîkî ye. Le tu emrê wî jî dizanî ew çend salî ye? 48 salî ye mamoste karate dike. Way! Bijî Bawer. Aqilê ye. Bijî. Azad îja dora te. Fermo mamosta. Ev kî ye? Tu wî nas dikî? Mamosta ew Ez nas dikim. Cristiano Ronaldo ye. Tu hemî kesî nas dikî. Bihêle. Tamam, ew Cristiano Ronaldo ye. Belê mamosta. Ew ji kîjan miletî ye? Mamosta ew Portugalî ye. Çend salî ye? 27 salî ye mamosta. Ne Portugalî ye, İngiliz e. İngilîzê çi û halê çi? Portugalî ye. Çawa Portugal e? Li ku dilîze? Li Manchester United dileyze. E Manchester United taxima kijan welatê ye? E rast e taximê Brîtanya ye lê ew ne Brîtanî ye, Portugalî ye. Rast e ew Portugalî ye. Lê belê ew li Brîtanyayê dilîze, li Manchester Unitedê dilîze. Te dît? Ha, tamam. Baş e, îca em hatin ser wêneyekî din. Ka hela lê binerin, hûn vî wêneyî nas dikin? Ev kî ye? Maşallah. Mamosta ez wê baş nas dikim. Ez jî nas dikim. Navê wê çi ye? Navê wê Monica Bellucci ye. Bellucci? Kurd e? Nalo Kurd e ama ji bo te hemî kes Kurd e. Kurdan çûye wellay pir xaşik e. Ew ji kîjan miletî ye Azad? Mamosta ew Îtalî ye bi heman wext Fransî ye. Bijî. Ew çend salî ye? 44 sal e. Can, can, pir xaşik e. 44 salî ye. Lê bawer te got dişibe Kurdan ma ew dişibe Kurdan. Wellay pir Kurdan çûye. Pir xaşik e. Hemû jinên Kurd mîna wî pir xaşik e. Erê erê. Baş e. Îja kal vî wêneyê binerin bê ev kî ye? Ev kî ye? Hûn wî nas dikin? Ha, ez nas dikim. Mamosta ez jî wî nas dikim. Kî ye bawer ka bêje? Ew Şivan Perver e. Ew çi karî dike? Hunermendê Kurd e. Çend salî ye? Azad çend salî ye tu dizanî? Mamosta ez jî nizanim. Ê, ez jî nizanim. Hûn hemû wêneyên din nas dikin lê hûn Şivan Perwer nas nakin. Belê mamosta em nas dikin lê em nizanin çend salî ye. Ê tu Cristiano Ronaldo nas dikî? Çima hunermendê Kurd nas nakî? Tu jî Jean Claude Van Damme nas dikî û tu jî Şivan Perwer nas nakî. Ez nas dikim. Ê dibêje çend salî ye? Ne mühim e lê ez nas dikim yani. Baş nas dikim. Ê de tu nas dikî tu jî Cristiano Ronaldo nizam Jean, Jean Claude Van Damme û nizam Monica Bellucci hemû ka tu nas dikî tu nizanî hunermendê Kurd tu nas nakî. Dika stranekî wî bêje heger tu nas dikî. Ez nas dikim. Dibêjim jî. Îroj em ê lêkereke nuh fêr bibin. Belê, fermo. Gava ku mirov bixwaze li yekî bipirse, mirov ji hevalê xwe re dibêje tu wî nas dikî? Belê. Hingê mirov lêkera naskirinê bi kar tîne. Yanî bi îngilîzî to know. Bi fransî connaître. Ji ber wê em her car dîsa li gora kesan, li gora cînavan lêkera naskirinê dikişînin. Mesela ez ê yekê bibêjim, yê din hûn bibêjin. Ez nas dikim. Tu nas dikî. Ne tu. Tu Tu nas dikî. nas dikî. Ew nas dike. Hûn nas dikin. Te dîsa em ji bîr kirin. Em, Em, em. em, em. Çi meseleye îro? Xeber mirovan zayna ki çi dikî? Em nas dikin. Hûn nas dikin. Ew Ew nas dikin. dikin. Ez nas dikim, tu nas dikî, ew nas dike. Em nas dikin, hûn nas dikin, ew nas dikin. Baş e. Tu wî nas dikî? Erê, ez wî nas dikim. Ez wî nas nakim. Tu dibînî, gava ku mirov neyîniya wê bi kar tîne, mirov tenê nayê lê zêde dike. Belê. Ez te nas dikim, ez te nas nakim. We fam kir? Belê. Belê. Te ew nas dikir? Nas dikim, çawa nas nakim? Tu nas nakî. Dikim, nas dikir. Rojbaş Azad, rojbaş Bawer. O rojbaş mamoste. Hûn dizanin îroj în e. Hûn amade ne? Belê mamosta. Vay, ez amade me mamoste. Tu jî amade yî Azad? Belê mamosta ez amade me. Baş e. Îroj ez ê hin wêneyan nîşanî we bidim û hûn ê jî pê derxin bê ew kî ne. We fam kir? Belê mamosta. Min fam kir mamoste. Îja ka helal vî wêneyê binerin bê hûn nas dikin bê ev kî ye? Mesela ev kî ye? Ez nas dikim. Ka bêje navê wî çi ye? Ji te re dipirsim. Azad tu nas dikî? Mamosta navê wî Jean Claude Van Damme e. Bawer tu nas dikî? Erê nas dikim. Navê wî Jean Claude Van Damme e. Ew ji kîjan miletî ye? Belçîkî ye. Le tu emrê wî jî dizanî ew çend salî ye? 48 salî ye mamoste karate dike. Way! Bijî Bawer. Aqilê ye. Bijî. Azad îja dora te. Fermo mamosta. Ev kî ye? Tu wî nas dikî? Mamosta ew Ez nas dikim. Cristiano Ronaldo ye. Tu hemî kesî nas dikî. Bihêle. Tamam, ew Cristiano Ronaldo ye. Belê mamosta. Ew ji kîjan miletî ye? Mamosta ew Portugalî ye. Çend salî ye? 27 salî ye mamosta. Ne Portugalî ye, İngiliz e. İngilîzê çi û halê çi? Portugalî ye. Çima Portugalî ye? Li ku dilîze? Li Manchester United dileyze. E, Manchester United taxima kîjan welatê ye? E rast e taximê Brîtanya ye lê ew ne Brîtanya ye, Portugalî ye. Rast e ew Portugalî ye. Lê belê ew li Brîtanyayê dilîze, li Manchester Unitedê dilîze. Te dît? Ha, tamam. Baş e, îca em hatin ser wêneyekî din. Ka hela lê binerin, hûn vî wêneyî nas dikin? Ev kî ye? Maşallah. Mamosta ez wê baş nas dikim. Ez jî nas dikim. Navê wê çi ye? Navê wê Monica Bellucci ye. Bellucci? Kurd e? Nalo Kurd e ama ji bo te hemî kes Kurd e. Kurdan çûye wellay pir xaşik e. Ew ji kîjan miletî ye Azad? Mamosta ew Îtalî ye bi heman wext Fransî ye. Bijî. Ew çend salî ye? 44 sal e. Can, can, pir xaşik e. 44 salî ye. Lê bawer te got dişibe Kurdan ma ew dişibe Kurdan. Wellay pir Kurdan çûye. Pir xaşik e. Hemû jinên Kurd mîna wî pir xaşik e. Erê erê. Baş e. Îja kal vî wêneyê binerin bê ev kî ye? Ev kî ye? Hûn wî nas dikin? Ha, ez nas dikim. Mamosta ez jî wî nas dikim. Kî ye bawer ka bêje? Ew Şivan Perver e. Ew çi karî dike? Hunermendê Kurd e. Çend salî ye? Azad çend salî ye tu dizanî? Mamosta ez jî nizanim. Ê, ez jî nizanim. Hûn hemû wêneyên din nas dikin lê hûn Şivan Perwer nas nakin. Belê mamosta em nas dikin lê em nizanin çend salî ye. Ê tu Cristiano Ronaldo nas dikî? Çima hunermendê Kurd nas nakî? Tu jî Jean-Claude Van Damme nas dikî û tu jî Şivan Perwer nas nakî. Ez nas dikim. Ê dibêje çend salî ye? Ne mühim e lê ez nas dikim yani. Baş nas dikim. Ê de tu nas dikî tu jî Cristiano Ronaldo nizam Jean Jean-Claude Van Damme û nizanim Monica Bellucci hemû ka tu nas dikî tu nizanî hunermendê Kurd tu nas nakî. Dika stranekî wî bêje heger tu nas dikî. Ez nas dikim. Dibêjim jî. Îroj em ê lêkereke nuh fêr bibin. Belê, fermo. Gava ku mirov bixwaze li yekî bipirse, mirov ji hevalê xwe re dibêje tu wî nas dikî? Belê. Hingê mirov lêkera naskirinê bi kar tîne. Yanî bi îngilîzî to know, bi fransî connaître. Ji ber wê em her car dîsa li gora kesan, li gora cînavan lêkera naskirinê dikişînin. Mesela ez ê yekê bibêjim, yê din hûn bibêjin. Ez nas dikim. Tu nas dikî. Ne tu. Tu Tu nas dikî. nas dikî. Ew nas dike. Hûn nas dikin. Te dîsa em jî bîr kirin. Em, Em, he. em, em. Çi meseleye îro? Xeber mirovan zayna ki çi dikî? Em nas dikin. Hûn nas dikin. Ew nas dikin. dikin. Ez nas dikim, tu nas dikî, ew nas dike. Em nas dikin, hûn nas dikin, ew nas dikin. Baş e. Tu wî nas dikî? Erê, Ez wî nas dikim. Ez wî nas nakim. Tu dibînî, gava ku mirov neyîniya wê bi kar tîne, mirov tenê nayê lê zêde dike. Ez te nas dikim, ez te nas nakim. We fam kir? Belê. Belê. Bawer, te fam kir? Teşekkür ederim. Gerek sıra divê. Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye.